Şeva borî Efrîna Kurdistana Sûriyê kesayetiyeke niştîmanperwer û welatparêz ji dest da. Xelîl Hiso Xelo ji gundê Kefersefer e yê devera Efrînê temenê wî ji 100 salî bêhtir e û bi kesayetiya xwe ya çalak û piştgir ji şoreşên Kurdî dihat naskirin. Xelîl li dijî siyasetên şofînîst û regezperest bû û ji zarokatiya xwe de ala Kurdî bilind dikir û li ser rêbaza Barzaniyê nemir bû û piştgir bû ji hemû şoreşên ku li Başûrê Kurdistanê dibûn. Xelîl simbolek ji simbolên xebatê dijî desthilatdarên şofînîst yên hikûmdar li Sûriyê û serdemê Cemal Ebdulnasir li dijî projeyên wî yên necatperestiyê rawestiye û di boneyên netewî û niştîmanî yên Kurdî de beşdar dibû û bi taybet li Helebê û di boneyekê li Helebê parêzgarê Helebê jê xwest ku bêje bijî Serok Cemal Ebdulnasir û biroxe şoreşa Kurdî li Iraqê, lê Xelîl ew yek qebûl nekir û bi mêrxasî û bi bê tirs û bi dengekî bilind got, Mirin ji bo Cemal Ebdulnasir û bijî pêşewa Mela Mistefayê Barzanî. Xelîl piraniya jiyana xwe li Şamê derbas kir û piştî temenê wî mezin bû vegeriya Efrînê û mînakek bû ji kesayetiya Kurd ya bi rewişt. Her wiha mala wî cihek ji bo vehewandina hemû endamên partî. Di temenekî bêtir ji 100 salî doh li zêdê xwe li Efrînê koça xwe ya dawî kir.